Dem baş temaşevanê hêja Sekarên hêlî me bernamê dabeş li Kurdistan 24 pêşkêş dikem vê carê jî em ê li ser pirseke giring ya Başûrê Kurdistanê biavîn ku yekî ji wan pirsa ye di niha de bêguman bargiraniyekî gelek li ser jiyana rojane ya xelkê Başûrê Kurdistanê ew jî pirsa aware ne çi awarên welatên derdor ku ev ev welate di şer û şîqa an di pirsgirêkan de ne qesta Herêma Kurdistanê dikin çi rewşa hind deverên Iraqê ye. Bêguman li gor amarên herî dawiyê pêtirî 2 milyon û 140 hezar aware heya niha qesta Herêma Kurdistanê kirine. Di vê jî de berdewam ev aware tên û bi taybetî jî piştî lidarxistina operasyonê rizgarkirina Musilê tê payîn tê çaverêkirin ku bi sedan hezar awarên din jî koçberî Herêma Kurdistanê bin. Herêma Kurdistanê ku di gelek qeyranan de têpir dibe, derbas dibe. Qeyran şer digel DAIŞ, qeyrana nebûna mûçeyê, qeyrana dabezîna bihayê petrolê, qeyrana wekû pêdivî alîkarî nekirina di warê van koçberiyan de an ku van awaran de ji rûyê dabînkirina xizmetguzariyan alîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû pêwîst nayête kirin. Bo nimûne wekû Wezîrê Tenduristiya Herêma Kurdistanê dibêje ew xizmetguzariyên tenduristiyê bû milyonek û 700 hezar awaran li Başûrê Kurdistanê dabîn dikin. Ev e sera rê xizmetguzariyên din. Ew ku cihê serincê jî ev aware bara pitira wan gelê kemp wan neçêkirin lê bara pitira wan di nava kempan jî danîne belku bara pitirê di nava bajaran û bajarokan û gundên Başûrê Kurdistanê akincî bûne. Em dê pitir li ser wê axivîn gelo hatina van awaran û berdewam jî bêguman tên û bi rêjeyeke zor jî tê çaverêkirin awarê qesa Başûrê Kurdistanê bikin karvedan li ser vê yekê astê alîkarîkirina hikûmeta Iraqê di heman dem de îmkaniyatên hikûmeta Herêma Kurdistanê û astê alîkarîkirina rêkxirawên nêvdewletî çi yên girêdayî netewên hevgirtî çi rêkxirawên mirovdostên din ji bo vê pirsê çend e gelo. Me dixwast em mêvanekê ji Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ku bi navê Ziya Salal rêveber e ji Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ji bercivînekê di gel Wezîrê Koç û Koçberan çend me hewl da çend deqeka piştî bernameyê peşîman bû bête bernameyê ji ber ku me girîng ba û bêt wekû berpirsek em pisyara lê bikin lê nehat û peşîman bû heta nimra xwe jî telefona xwe jî li ser me daxist ku beşdarî bernameyê neket piştî hatina Wezîrê Koç û Koçberên Iraqê bêguman ev e qewmî piştî hatike Hewlêrê. Mêvanên me niha Musa Ehmed cêgirê dezgehê xêrxwaziya Barzanî li stûdiyê gel me ye. Her wiha Idrîs Nebî rêveberê rêveberatiya yên kar û barên mirovatiyê li parêzgeha Duhokê ku berpirsê yekê ye ji pirsa awareyan li Duhokê ku bêguman jî temaşevanên nîje wek hûn jî dizanin pişka şêr li ber parêzgeha Duhokê keftiye ji rûyê hatina awareyan ji ber ku helketina cografya Duhokê hem nêzîk e li Rojava û Bakurê Kurdistanê hem jî li Musilê jî nêzîk e. Em xêratina mêvanê xwe dikin. Bi xêratin kek Musa, kek Idrîs ez ê ji te dest pê bikim. Li parêzgeha Duhokê ku 59 kîlometran li Musilê dûr e, hêdî hêdî li wî alî jî operasyon bi tundî li rizgarkirina Musilê dest pê dikin, tê çaverêkirin rêjeyeke geleka awarên din qesta parêzgeha Duhokê bikin. Gelo li dûrvêyekê tedbîrên we çi ne? Belê. Ser deng qet'a bû. Kak İdris heke dengim geyte we? Belê belê heta di ev pirsgirêka dengê çareser dibe kak Museyîn wekû dezgehekê xêrxwazî. Gelo ev rêja zora awaran ku qasta Herêma Kurdistanê kiriye ku rojane teamulê digel vê yekê dikin hîn çawa texmîn dikin taybetî tê payîn ku rêjeyekê pitir jî bêt. Bi rastî wekû te jî di destpêkê de yê maje pê de barê hikûmeta Herêma Kurdistanê, barê xelkê Kurdistanê û barê minezematê mînaka dezgehê xêrxwaziyê Barzanî jî îro gelekê giran e. Tekîd hatina wan jî yanî hatina zêdetir ya penabera ya awara bibûre wê dîsan barê me hêşta girantir bike û hûn dizanin yanî di 2014 de di 2013 de ku pêla penaberên Rojavayê Kurdistanê û ku ya pêla penaberên Şingar û Enbar û cihên dî hate Kurdistanê rewşa xelkê me gelek çêtir bû û em dizanîn yanî ew alîkariyên ku hatîne kirin bi taybetî jî di destpêkê de destpêka hatina xelkî de ez bawer dikim yanî zêdetir ji 75 80 wan alîkariya li ser milên xelkê Kurdistanê bû. Yanî xelkê me nimûneyeka geleka ciwan nîşê da. Yanî me gelek ca gotiye me divê vêrê jî da ew ê axiftinê dupat bikeyin. Yanî ew dewrê ku xelkê Kurdistanê gerayî tiştekî wesa kêmtir nîne li dewrê pêşmergên qehreman ku a niha wekû simbuleka azadîxwaziyê li cîhanê Belê Mamoste em ê zivirîne ser vê yekê bandoriya xelkê bêguman xelkê Kurdistanê xelkekî mirovdost e ji bîra her kesekê têt ku Mûsil Mûsil çi zîndan li Mûsil bû Çend xortên Kurdan bi darve kirine, çend serkirdên Kurdan lê wê hatine bi darve kirin, li Enbar bigire, li Diyala bigire, li Tikrît û gelek cihên din. Lê niha xelkê wê rê qesta Başûrê Kurdistanê dikin gelek bi ciwanî têne pêşwazîkirin. Gelo rêkxirawên mirovdost bi awayekî giştî karîne hindekî ji barê hikûmeta Herêma Kurdistanê sivik bikin ji alîkarîkirina penaberan? Nî ez bo aliyên peywendar dibêjim. Aliyên peywendar ku Wezareta Hicre û Muhacirînê wekû te êmaje pê da mixabin ku nwênerê wan nehatiye vir. Yanî pêtivî bû bi rastî. Çunkû hinek gazinde li ser wan a hene û heta aliyên dî wekû UNHCR jî ku ew jî layenekî dîke yê herê peywendar e û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hemahengiyekê dike di navbera wan a de. Em dizanîn yanî palpiştiyên madî bi taybetî li ser van du dezgehan e yanî Wezareta Koç û Koçbera û UNHCR wekû saziya here peywendar ya UNê bi hatina penaberan ve. Henî ew amadekariyên hatiye kirinê heta nûke me dîtî bi rastî di astê pêdivî de nîne. Yanî gelek pêngavên hatiye havêtin, pêngavên başên hatiye havêtin û me îro Geleh cih yanî bi ser vekirin wekû dîtin lê em dişiyayn tiştên baştir bikeyn bi rastî. Yanî mebesta me li vê axiftinê ew e bi rastî ku yanî me rûyekê gelekê ciwanê nîşê dayî wekû Herêma Kurdistanê bo pêşwaziya awara yanî heq nîne li ser kêmtirxemiyekê yan li ser babetekê kêm Em bişên vî rûyê ciwan yanî lekedar bikin yan kêmasiyekê Belê kak Misawa ku te jî gotî Ziya Selal ku nûnerê Wezareta Koç û Koçberên Iraqê bû di exîr dem ku pêdivî bû beşdariyê di bernameyê de biket peşîman bû. Yani ev e berpirseke peşîman bû bê bo raya giştî van sedema rûn biket. Bêguman peşîmanbûna me hevdem bû digel hatina Wezîrê Koç û Koçberan yên Iraqê. Em ê pêtir li ser vê yekê bavên eger ew jî vê rê bêguman de em van pisyara arastê wî jî kein. Belê kak Îdrîs eger dengê me niha bêt gelo di niha de berhevkariyên me çi ne? Ji bo ku weko di destpêka bername de me gotî Dihok bûye bajarê koçberan, awareyan, çi koçberên navxwe yên Iraqê çi yên welatên derdor. Di niha de li Musilê jî ku duhî nêzîktirîn dever e, nêzîktirîn parêzgeh e li Musilê. Gelo we çi tedbîr kirine bo koçeka dî ya ya xelkê Musil? Belê zor spas silav bo te û bo kak Mîsa jî li stûdyoyê. Bi rastî li parêzgeha Duhokê me gelek berhevî kirîne. Her çende Bexda wekî dibêjin Wizareta Koç û Koçberan yanî pî dewrî nerabûye ku harîkariyeka baş biket ku em em pêşbînî dikin ku geleka were berev Duhokê ve bên. Her wesa rêxrawê Neteweyê Yekgirtî jî ji ber ku parê way kêm bûye, her dîsa wa jî neşiyaye ku we amadekariya bikin yê pêwîst bo wê wî ededê zor yê yê ku tête pêşbînkirin ku dê ji Mîsil berev Duhokê ve ên. Bes sererayê hindê re me li Duhokê şiyaye li gel rêxrawa UNHCR, UNICEF em du kempa ava kin teqrîben kempek ya Zelîkan heta hedekî 195 ya timam bûyî. Kempa Emele jî ew jî bêje 70 sedê ya timam bûyî. Kempa Kadî ke parêzgeha Duhokê ya ava diket ew jî ev rûke şolî dest pê kiriye û înşallah bi nêzîktirîn wext ew jî dê kefte karî. Amadekarî hatîne kirin. Me çar bingehêt wekî dibêjin yêt pêşwaziyê jî dirust kirîne. Êk li her dîsa du li devera Şêxan û Berdereş û du jî li devera Zumar. Ew jî ew bingehêt yêt pêşwazî ji rastî dêne bi rêvebirin layê asayîş ve û rêveberiya me ve bo di karbarê mirovayî parêzgeha Duhokê. Gelek tî jî me biriye wa kempa yanî. Belê. Ji aliyekê ku demeke behsê prosesên azadkirina Musilê tê kirin berhevkarî bû vê yekê heta behsê awarebûna 500 hezar heta milyoneka mirovan di Musil de têne kirin. Wezareta Koç û Koçberên Iraqê jî dibêje me pare bû vê yekê terxan kirine û me berhevkarî kirine. Tu jî dibêjî di astê pêdivî de nîne. Gelo bû di astê pêdivî de nîne? Aya we tansîqet gel kiriye ku pêwîst e tiştekî wisa bête kirin? Û rewş dê bi vê arasteyê çît? Ez ê pişê belê ez ê bi şêweyekî giştî bo te behs kem ke eva sal û nîveke rêxrawê nîvdewletî yê planê danin û plana darijin û îctîmaa û kombûna dikin bes eve meselê dest pê kir û prosa azadbûna Mîsil bêje dest pê kir û heta vê gavê amadekariyê rêxrawê nîvdewletî û her yê Bexda jî ne li wî astî ne. Yanî gelek gotin gotgotxan nekirin bes heqîqeten li ser erdî çi nehatiye kirin. Ez ê bo te mîthalekî bêjim. Yanî heta duhî me cihekî bes bo asayîşê, bo polîsê li va bingehê ewîdiyê durist ken, Neteweyê Têgirtî got em durist nakin, Bexda got em durist nakin. Me peywendî bi Birêz parêzgarê Duhokê vekir ku ev tişt ev muşkîle me hey yanî cenabî wî gote me ema em hikûmet dê bo cî çêken û û dest pê bikin. Şivîdî heta du nîvî şevê jî endazerên me li va bingeha bûn heta me şey wî cihî durist ken bo asayîşê dan pêşwaziya xelkê Belê, ken. gelo we çi Îca ez tensîq dibêjim me te rastî Belê. wekî dibêjin pêşbîniya nîv melyon yan melyonekê dikin. Belê. Belê. Ve çi tensîq nîne yanî ve çi peywendî kirine bi Wezareta Koç û Koçberên Ne Iraqê ve ku vî astiye yanî ku mîzanî hatiye heqîqeten. dabînkirin ji bo ku bo bo rewşeke awirta bi vî rengî. Kekî mesele me tensîq heye û lijnê bilind jî hatîne dirustkirinê li Wizareta Navxwe li gel Bexda û li gel Umma Mutehîde jî. Bes heqîqeten yanî li waqi'î yanî çû çû em wî tiştî nabêjin. Mîzaniya te tirxan kir. Mîzanî berî izbo'a çû hindek mîzanî geşte Duhokê. Yanî izbo'a çû yanî Duhok dê çi ket heta dipişêt tasmîma çêket û keşfa çêket û tendera dirust ket û û şerîke biçine ser karî ev ê wext pê divêt. Yanî heftiya çûyî pare geştine Duhokê û û prosê ev e dest pê kirî. Yanî ev e du sê roj ke proseya dest pê kirî. Ez ji ber hindê dibêjime te Yanî heke harîkarî jî hebit ne di wextê durist de ye. Harîkariyê di emergency yê teware mefrûz e di wextê durist de bit. Heke di wextê durist de neyê te kirin piştîngê fayde nake. Belê. Belê kak Musa, weko kak Îdrîs jî gotî, Wezareta Koç û Koçberan aliyên peywendîdarên hikûmeta Iraqê weko pêdivî alîkarî nekirine ji bo çawa dike cih û rê bo van koçberan anku awaran dabîn bikin. Honeke rêkxiraweke xêrxwazî, gelo tensîqawa diger rêkxirawên din yên mirovdostên cîhanî? Weke Kayke Dirê jî dibêjit astê pêdivî jî dane bê heta alîkariya van rêkxirawan jî. Me wekû dezgehê xêrxwaziyê Barzanî hemî mihawelatê xwe kirîne bi rastî, bi taybetî jî gel wan rêkxirawa ew ên ku peywendiyên me bi hêz in digel wana de û li wan jî hindek welatên erebî mîna Kuwêt û mîna Îmaratê em digel wana jî axiftîne. Cenabê te dizanî, Kak İdrîs dizanî yanî ev e barekî gelekî giran e, ev e barekî sivik niye. Hatina yanî heta komisyarê bilindê penaberan dibêjît yanî ev e mezintirîn karesat e eger rû bidet. Yanî divan heta bêjim 50 salên borî jî da. Tiştekî hosayê mezin di demekî hoyê kêm de ewqas aware li çi cihekî nehatine bo cihekî dî. Yanî ev e bo UN'ê jî karesateke geleka mezin a mirovî ye. Ca ev e bi rastî Başa kewata ew vê teqîm dikin ew vê dizanin ku li Herêma Kurdistanê pêtirî du milyon aware lê ye. Rêje pêtir 30% ya xelkê Herêma Kurdistanê aware ne û van hemû arîşên aborî û şer û heta dawiyê madem ew vê hem yekê teqîm dikin gelo Bo ku pêdivî alîkar nabin. Bilî li vana jî tiştekî dî jî heye, Kak Îdrîs jî alîkariya min dike li vê yekê. Yanî ne ew kempên ku me hey û ne bajêrên ku hatiye destnîşankirin ku xelk bihête wa dira, çi li mihefiza Duhokê çi li mihefiza Hevlêrê, bi rastî îmkan nîne xelkî bi xwe ve bigirîtin. Yanî hatina xelkî bo nav wa bajêr û bajêroka wê karesateke însanî çêbike. Û hatina xelkî bo nav wan kempan ewên ku nû ke hey li Herêma Kurdistan ewê ku çê dibin ne. Yanî dîsan karesateka mezina mirovî çê dike. Û ew amadekariyên ku Kak Îdrîsî jî êmaje pê dayê çi li Hevlêrê têne kirinê, çi li Duhokê têne kirinê, çi li aliyê diyê mentiqên azadkirî yên Neynawa têne kirinê wekû Zimar ew navçeyên veqetiyayê li Herêma Kurdistanê û heta li Kerkûkê jî têne kirinê yanî hemî ew prose eger temam jî bibin, eger hemî ew temam jî bibin vêca jî neşên ew îhtîmalatê ku wan danay ku nêziya wekû te jî êmaje pê day ku êk milyon aware bihên neşê 25 li sedê we aware bi xwe ve bigire. Yani ev e bi rastî karesateka mezin e. Yani em hîvîdarîn bes. Bi vê nabît yanî ku hejmara Belê ev ev jimara me gotî pêtê 2 milyon kesa aware ne ji ber ku xelkekê dijî aware ye li Bakurê Kurdistanê, li Rojhelata Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li her cihekê kesek tengaz dibe qesta Başûrê Kurdistanê dike li gel evan awarên li piştî 2014 dest pê kirî. Bo vê yekê yanî heka heqa bi rastî aliyên peywendar li hikûmeta Herêma Kurdistanê dîsan yanî fişarê bêxine ser hikûmeta Iraqê bi taybetî Aliyên peywendar li hikûmeta Iraqê û dîsan rêkxirawên nêvdewletî, welatên harîkarîbexş û bi taybetî jî ajans û rêkxirawên UN'ê ku harîkariyên xwe, îmkaniyatên xwe zêdetir bikin ji bo ku wekû min di axiftinê xwe jî de amaje pê da. Yanî me rûyekê gelekê ciwan nîşê daye ji bo pêşwazîkirinê li awara. Te cara dîn nehêşt ez axiftina xwe temam bikim. Yanî ew rûyê însanî ya Herêma Kurdistanê nîşê day bi rastî tiştekê kêmtir nîye. Bi vîya jî keme tewerek berfiretir behs bikin kak Musa. Belê kak Îdrîs niha tê gotin ku wezîrê koç û koçberan li Hewlêrê ye. Ew hatiye dibe yekî hatina wî mijara çareserkirina vê pirsê be. Gelo hûn dê çi bikin? Niyeta we çi ye? We tiştê li ber e ku zextekê bikin, fişarekê bikin, datayê bixine ber destê wan ku rewş bi vî rengî ye? Kak Hekar, Bexda harîkarî hinartiye, pare hinartiye ku em kepaçê kin bes min gote te wextekî durist de nehinartiye. Gelek gîro bû. Yanî dirustkirina kempê ne tiştekî sivik e. Dirustkirina kempê û karebê bigenî û avê û avaroya çêkey û cêxîveta çêkey û tişteke wextekî yanî kêmasî heyv û nîv pê divên. Şinîka bo me pare hinartî yanî eve çareser naket mişkîlê. Ne tewê tiye girtî du kempê dirust kirîn yanî bo vê eva sal û nîve planînkê dikin heta şey du kempa hemî dibine 4000 xîvet, 4000 xîvet 20000 kesî nawergirit. Ev xwe dibêjin dê dê nîv melyonêt an dê 300 hezarêt. 20000 kîrê û 300 hezar kîrê. Heqîqeten yanî ez em şanaziyê dibene li Dihokê ke 2014 li heyva şeş û li heyva heş jî bê plan bê hemî tiştek meşî em nîv melyon zêdetir ji nîv melyon kesa em wergirin ke hikûmeta herêmê û parêzgeha Dihokê bê plan. Sal û nîve planî danin Bexda li gel Neteweyê Yekgirtî heta wê neşiyaye hin kempa çêkin ku bin ku ku yanî pêşwaziyê li sih an 40 hezara bikin. Heqîqeten çend yanî harîkarî jî bikin wext bi ser da çû. Ev e mişkîle, problem ev e. Kak Edrîs, hekem berê xwe bikin dirêjeya salê derbasbûyî. Her wextekî tendî taware bo matin. Belê, dirêjeya salên derbasbûyî Serokkomarê Iraqê hate Duhokê, Salah Mudlek wextê xwe da cegirê Serekwezîrên Iraqê li wî demê hate Duhokê. Gelek berpirsên bilind hatine Duhokê, hemî jî sexmeratan dê alîkariya Duhokê bikin, îdara Duhokê ji bo vehewandina vê rêja zora penaberan tu dibêjî heta vê gavê jî nehatiye kirin. Gelo we çi kiriye ji bo ku vê gileyê bi diristayî bi cidî bigihînin ku ev e rewşeke girêdayî bi mesîrê mirova ye, çarenivîsê mirova ye, pirsgirêkeke ya ya însanî ye? Kakê min hemahengî hatiye kirin li hemî asta, li hemî asta hemahengî hatiye kirin yanî hesab ke li parêzgeha Duhokê, li Wizareta Navxwe heta Yanî wufûdê me çine Bexda, hemahengiya ve serê du sala li gel wa dikin ku harîkariyê zêdetir bo parêzgehên me yê di Kurdistanê bînin, heqîqeten guh naden. Mişkîla ewa ya durist kirî û harîkariya me nakin wê mişkîlê yanî hel bikin. Mişkîla awarebûnê seyda mişkîlayeke Iraqê ya ya hatiye xuliqandin ji ber siyasetê Ev ev hemî parêzgeha wasa ye an bes Duhokê wasa ye? Û pitir yanî ewa hatibana nav şolê de Bi Xwedê ez bawer dikem yanî li hemî parêzgehê di Kurdistanê nefsî halet ye. Çunku ez bawer nakem ew ferq û cudayê navbeyna va parêzgeha biken. Li hemî parêzgeha nefsî halet ye. Îhtîmal e li Duhokê hêj piçekî em çêtir bin halê me ji hinde parêzgehên dî. Belê. Belê Kak Musa, rewş bi vî awayî ye. Weko te jî pêştir gotî ji astê standardê cîhaniyê derbas bûyî ev rêja zora awara qesta herêma Kurdistanê kirî. Bêguman em dê pitir ji rûyê însanî ve û ji rûyê xelkê Kurdistanê ku ev jî bargiraniyeke bo xelkê Kurdistanê dibe endek cihara alîkar jî be. Bes piştî vê navbere em dê bersiva vê pirsê wergirîn. Belê temaşevanên hêja piştî navbireke em dê berdewam bîn. Belê bînaran em berdewamîn kak Musa bersiva pirsa min bidey. Efû dubare bike. Pirsa min ew bû ev rêja awaran zor ku qesa Başûrê Kurdistanê kirî bi vî awayê zor ku bêguman bargiryanê jî li ser xelkê Kurdistanê dirust kiriye. Di heman dem de ev aware wekû amareyê di ber destê min de heye tenê ji sedê 10 bû 13 di nava kempan de ne. Ew rêja zortir di nava bajaran, di nava gundan, di nava bajarokan de ne, heta li bînayên hikûmî de ne û kavlan de ne. Ev hemî yanî perç û belav bûne nav xelkê. Karîgeriya vê hîn çawa dibînin? Tekîd yanî karîgeriyeka baş nabîtin. Yanî em dibînîn yanî eger ew têgehiştina xelkê me neba ji bo awara bi taybetî jî birayên me yên Êzidî ku hejmareka zor li wan bo muhafiza Duhokê hatine yanî ew xweşteviya xelkî bo wan neba ku taybetî jî ew karesata bi ser wan dahatî yanî li her cihekî dî ba li her welatekî dîke ba wê karesatên mirovî çêbibana yanî Ev e ne axiftina min e, axiftina komîsyarê bilindê penabera jî ye ku li vê dirê bû. Yanî a niha jî, a niha jî rewşa penabera li Herêma Kurdistanê gelek çêtir e, li Tirkî gelek çêtir e, li Lubnanê gelek çêtir e, li Urdunê ku ev e çend sal e, ev e dewlet in û û îmkaniyatên zêde jî bi wana diçin û rêkxirawên nêvdewletî jî zêdetir li wan welata hene ku li Kurdistanê hebin. Ew jî Em baca Iraqê didin çunku her kesek ji wan rêxirawa wextê berê xwe dide te xerîta Iraqê dibêjî li Iraqê tund û tîjî û tîror û kuştin heye ew nikarin bêne êre wekû pêdivî yanî ew hejmara rêxirawên nêvdewletî ya wal vêrê hey bi heqîqet nayê vêrê emniyet heye yek dinya konsolxanên welatan hene belê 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 bes xelek wê yekê nabînî yanî em em bi wana nebêjîn ewên ku li vê dirê yanî gelek ji wê xelkî wextê Eve jî pirsgirêkek e eve jî pirsgirêkeke geleke mezin e çunku em aniha jî li ser xerîta Iraqê têne hesabkirin. Wextê ew rêxiraw ji Japon, ew rêxiraw ji Nerwîc, ew rêxiraw ji welatekî dîke ji Iraqê mêze dike û ji xerîta Iraqê mêze dike bi rastî yanî curet nake bihête vê dirê. Heta li vê dirê jî yanî me gelek pirsgirêk hene. Kak Îdrîs jî dişêt alîkariya min biket. Yanî ew ew nuqtên hidûdî ewên ku hey ku pêşmerge tê dane ku ji bo me hemiya mineteka mezin e ku ew xelk li cihê xwe bimînin wextê têne azadkirinê rêxirawên nêvdewlewî nêvdewletî neşên biçine wadira çiku bo wana wekû hêleke sor waye yanî ew ew karmendên xwe nayexine xeteriyê ew bar jî dikevîte ser milê me bi rastî yanî heq bû bi rastî em vê pirsê baştir bikar bînin. Yani aniha dibînîn Erdogan şexsî li ser vê pirsê diaxivî pirsa penabera. Yani dikete dikete kartek bi kar dînî beramber Ewropa, beramber cîhana mirovatî, beramber her kesekî. Eger em berawird bikeyn yani nisba aware li Tirkî nagehete 5% jî. Li haletekî de li Kurdistanê nêzîkî 30% nisba aware aware û penabera li Kurdistanê. Ev ev pirseke mesela hatina aware pirseke firarehend e, fira arastî mirov çê di gelekî arastan de serbaxvît bes ewa ku hîn rojane kar ser dikin we tecrûbe ser hene em dixwazîn zêdetir ji vê nerînê de li ser baxvîn ji bilî wekû hîn rêkxirawekî xêrxwazî alîkariya van penaberan dikin. Ji aliyê wekû me gotî ji aliyekî din ve ev penabere perşobelaw bûn. Bo nimûne li Iraqê yanî bara pitirê penaberê ew ê ew ê li Iraqê ew ê derbider bû ku nêzîkî 4 milyon kesan e bara pitirê şan qesta Herêma Kurdistanê kirine. Bi milyonek û 400 hezar kesan têne texmînkirin. Ev kese piştî çand salekê dî li gor biryareke hikûmeta Iraqê li 2015 dê bine hewlatiyê di vêrê êdî vêrê şûl destkeft û vêrê refahiyet heye û vêrê têgihiştin heye û vêrê her tiştek li wan deverê de baştir e. Yanî xerîk e dê demografiya vê herêmê jî hête guhertin. Bo vê yekê we çi kiriye gelo? Xwedê ev e pirseke zêdetir hikûmet pê peywendar e ne em. Yanî ya li ser me ew e ku rêxraweke mirovî ew e ku xizmeta wî xelkî bikin ew ê ku tûş û karesatê bû. Bes hîn çavdêriyê dikin, hîn çavdêriyê û aliyên peywendîdar ji vê metirsiyê aydar kirine? Bi tekîd yanî me digel UNHCR bi taybetî jî digel li wan konferans û kongreyên nêvdewletî ku mişarekê dikin Xala yekê ya me ew bû ku ew alîkariyên ku têne kirin pêdivî li cihê wan bi taybetî jî ku tête azadkirin îhtîmam bi wê rê bihête danê heta hikûmeta Iraqê jî. Yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dibî di vê kartê bi kar bînît. Yanî ew alîkarî wextê di nav kempa da hebin, wextê xelk bizivirîte ser gundê xwe, bizivirîte bajarêkê xwe, alîkarî neçin bo wê dirê naçîte wê dirê. Çunku ev xelke ne tenê aware ye. Aniha tiştek di destê wan da nemaye bi rastî. Yanî Xarin, vexarin tiştek nîne li wa dira. Li ber hindê jî yanî pêtivî ye ku em îhtîmamê bi wa ciha bidin ew ê ku têne azadkirin. A niha meselen zimar. Zimar ev e çend e azad bûye yanî. Ew projeyên xizmetguzarî ku hikûmeta Iraqê pêdivî bû li wa ciha bike nehatîne kirinê bi rastî. Li Şingalê, li Sinûnê, li. Gelek bajarên dî hene, bajarokên dî hene ku hatine azadkirin. Ew destê avadankirinê niye bo wa dira. Yanî eger ew nebît xelk qesta ser cihê xwe naket. Belê. Belê kak Îdrîs her eger pirsa kak Musa jî arasey we bikeyin li Duhokê rêje yanî pişka şêr li ber Duhokê kevkê ya hatina penaberan. Penaber jî bi tenê ew ê navxwe yên Iraqê nîne. Bêguman li Rojavayê Kurdistanê hatine, li Bakur hatine, li gelek deverên din jî hene. Ev e bi awayekî berfireh perş û belav bûne. Li gundan hene, li her ciyekê hene. Gelo ev ê çi pirsgirêk bo we dirust nekirine? Belê bi rastî tu zanî yanî ev ev rêja zor ya awara û penabera qesta Duhokê kirî tebîî yanî ev ê bi hindek pirsgirêk dirust kirîne bo Duhokê. Duhokê bi xwe qeyrana wekî tu te amaje pê kirî li bîdayetê ke qeyrana dariye darayiya hey, qeyrana wekî dibêjin ya emniya heye ku vî şerê em li gel DAIŞ û terorista dikin. Serala hindî re jî ev xelkê zor hatiye Kurd hatiye Dihokê heqeten ev e hemî pişikdar in di va xizmetguzariyê ku yê berdest yê me yên ku li bajêrkê Dihokê ke meselen bi karebe, av e, heta yê saxlemiyê ne xizmetê saxlemiyê ne yê xizmetguzarî ne hemiya tebîî yanî ew jî li gel me faydeyê û mifayê ji va va xizmetguzariyê dibîn tebîî Heta hedekê tesîreka zor ya lê bû yanî li heqê. Belê bêguman kak Îdrîs me. Bes em mecbîr in yanî ke hikûmeta Herêma Kurdistanê û. Me jî tecrûbeyt awarêbûyê ne. Bo nimûna salên 88an bîra min tê te wextê em diçînye Tirkiya û bo Îranê di nava kempan de em taniye dorpêçkirin û pasdar û cendirma hîç rengêke netêla kes li kempê derdikevêt û xwarin û xizmetguzariyê wan gelekê tehdîd bûn. Li başûrê Kurdistanê tu li Zaxo heta Xaneqîn bigire here, zorbeya herî zor ya metaem û kafeterya û cihên heyewî yên taybet êdî hemû ev xelkê aware ne tê de şûl dikin û xaniyên can û ev sitî û ev cihên cihên ku ku kes neşê biçî te hemî cihê wan in. Gelo tu nabînî ev e bêserûberiyeke ev e ev e pitir tesîrê li ser guherîna demografiyê û bêkariyê diket? Bi rastî yanî penaberê Sûrî meytên yanî gelek çûne nav şola de şola dikin. Bes heke tu behsê awara bikey li parêzgeha Duhokê awara me hene bara pitir yanî her nisba zorbey awarekan ew ê dîn e. Birayên me yê Êzîdî ne Şingarê hatîn ke halê we ney wasa ye ku tu bêjî hemî çûbûne villa û şuqa û ew diya. Bara pitirî 80 sedê xelkê me yê di kempa de jî temî birayên me yê Êzîdî ne. Bes ez dibêjim heta xelkê zengîn jî heye û dikan û mixazeyê vekirîn û sûk li sûkê de şol dikin û yanî heta hedekî tesîr heta ya wekî dibêjin ya li derfetê di şolî jî kirî bo xelkê me yê xwecihî. Bes em wek hikûmeta herêmê wekî te gotî ku em jê taware bûn ev e sebebek e ku ku hikûmeta me herêmê û li parêzgeha Dokê bi taybetî ku gelek pîteyî ê bi awara û penabera det Çunka ew xelkê berpirs li Dihokê û li hikûmeta herêmê hemiya awarebûna dîtî û hemiya penaberîtiya dîtî ji ber hindê pîtayeka zêde pê diden û dizanin jî yanî ka awarebûn çenda tehl e û çenda nexweş e ji ber hindê em dê her xizmeta we kin hindî em bişên bes çara durist çareseriya durist bo vê kêşê ew e ku ev xelkê bi zivirte cihê dixwe. Rast e, demografiya te wêdî bête gorînê. Heqîqeten hikmeta herêmê û parêzgeha Duhokê gelek peywendiya û hemahengiya li gel rêxrawên nîvdewletî diket ku ev cihê azadkirî bêne yanî xizmetguzarî lê bêne kirin de ev xelkê bi zivir te be. Ev e baştirîn çareser e bo vî xelkî. Bes hindî xizmetguzarî nebin em jî wek hikmet me nebê tam zordariyê li xelkê xwe bikin ku bi zivir nebe. Belê. Belê temaşevanên nîja bêguman hindek serincên hawlatiyan hene yên Başûrê Kurdistanê li ser hatina awaran û hebûna bi vê rêja zora awaran di nava Başûrê Kurdistanê de. Em ê serincên wan bibînin û dê di gelmêvanên xwe berdamiyê bi guftûgoya xwe bideyn. ڕێز لەو ئاوارانە ئەگرین و بەخێر بێن و سەر سەر و سەر چاو، بەڵام ئەوانیش ئەبێ مەسەلەن ئیلتزام بە قەوانینی شارەکەمان بدەن. ئێمە وەکو خەڵکی هەرێمی کوردستان لە هەموو کاتێکدا دڵمان فراوان بووە، دڵمان گەورە بووە بۆ هەموو ئاوارەکان کە ڕوویان لە هەرێمی کوردستان کردووە. هەر ئاوارەیەک ئینجا لە موسڵ بێ یان لە ناوەڕاستی عێراق بێ یان لە خوارووی عێراق بێ پێشوازیان لێ دەکەین. من پێم وایە لە کەمپەکان زیاتر کەمپیان بۆ دابندرێت بە تایبەتی لە شەڕی مووسڵ لە نزیک مووسڵ لە دوای شەڕەکەیە ینی لە پشتی جەپە کەمپیان بۆ دابدرێت داخلی شارەکان نەبن. ئێمەش خۆمان وەزعمان زۆر باش نییە بەڕاستی ئێمە خۆمان تایەتی خەڵکی ئەم شارەی لەسەر. کرێچی کرێچیە خاوەن ماڵەکەی دەری کردو لەسەر جاداخی ئەو کەمپەی ئەوانیشی دەست ناکەوێت کە حکومەت دەیا بە کەسێکی سووری یا مەسەلەن غەریبەیەک هێتە ئەم شارەوە. مەسەلەی ئاوارەیی دووبارە ئەبێتە زەختێک بۆ سەر مەسەلەی حوکمڕانی، بۆ مەسەلەی حکومەت، بۆ مەسەلەی ئەمن و ئاسایش. ئایا ئەوەی کە ئاوارە ئەبێت لە تەنیشت منەوە یەتە ناو پاسێکەوە، ئایا بەڕاستی ئەمە داعش نەبووە؟ ئایا بەڕاستی ئەو پەناهەندەیەی کە یەتە وڵاتی منەوە تەقەی لە گەنجی من نەکردووە؟ تەقەی لە پێشمەرگەی من نەکردووە بۆ نموونە؟ یانی تۆ هەندێک کات مەسەلەی جۆرێک لە بەزەییەتە پێشەوە. یانی من پێم وابێت هێشتا خۆمانەوە نە ژیانمان خۆش نییە تا جۆرێک لە مەسەلەی میوان بە ناوی پەناهەندەییەوە بێتە وڵاتی منەوە. خۆی بێن خۆ زەرەری نییە گەر شوێنیان بۆ دابین کەن لە شوێنێکا کە نەیەنە ناو شارەوە یانی تەئسیر نەکاتە ناو شارەکان. بەلی کاکی موسەڤ بەشێک بوو ji سەرنجên xelkê سەرنجا te li ser axiftinê wan van jî kî tebîr raya xwe dikin li dûr hebûn awara. Wellahî axiftinê wan hemî di cihê xwe de bûn bi rastî. Wana hemiya tekîd ser wê yekê dikir û ew muhawile jî hatiye kirin yanî mirov dibînîtin ew kempên hatiye çêkirinê ku kar tê de tête kirinê hemî li derveyî wan sinûran e yanî di navbera pêşmerge û di navbera kempên nûke de ne heta hedekî dûr in li bajêr û bajarokên Kurdistanê. Ev e planeke baş e lê ewa ku me di destpêkê jî de wekû têbînî behsê wê kirî ew kemp kêm in yanî heqe gelek zûtir di vî wextî de dest bi karê wan hatiba kirin çiku me hemiyan dizanî Mûsil cihek e ku dibît bihête azadkirin û wextê wê jî teqrîben hatibûye diyarîkirin hemî tişt amadekarî hatibûye kirin. Lê Kak Îdrîsê bêyî çend rojekê dikê mabû nişnî bû me mîzaniyekê li Belê Kak Îdrîsî behsa wê kir yanî bizebit di roja pêncşemî de pêncşemiya heftiya borî alîkariyên madî gihiştine mihafiza Duhokê li dûv melûmatê me ev tekîd Kak Îdrîs jî baş dizanî û îmaje jî pê da. Bo vê rewşa awarte bi taybetî mesela koçberbûna xelkekê li Mîsil û li gelek deverên din. Gelo tedbîrê ne wek rêkxiraweke xêrxwazî çi ne? Me amadekariyên xwe kirine, yanî ez bêjim me nimûneyekî gelekî ciwan wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li 2014 pêşkêş kir. Bi rastî yanî em şiyayîn di midetê 45 roja da 9 milyon û 900 hezar wecbê dixwarina germ dabeş bikeyn bi ser xelkî de. Yanî ez bawer dikem kak Îdrîs jî êmaje dê palpiştiya min ke li vê yekê ku Em şiyayn barê Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta barê UN'ê jî sivik bikeyn wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. Amadekariyên me yê noke gelek zêdetir in ew ê ku li 2014 hebû çunku bi rastî 2014 bû me hemiya ezmûnekê nû bû yanî çi cara me ew tecrûbe nedîtbû heta Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî di mudetekî hosayê kêm de pêşwaziyê ji jimareke hindeya zêde ya awaran bike. Lê ew xema ku ez û Kak Îdrîs jî behsê wê dikin, em xemê lê dixwîn ew ew mumkîn bû. Mecal tê de hebû ku amadekariyên baştir hatibane kirinê. Me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li bilî ve amadekariya, bilî kontaktê dixwe ew ê me hey digel munezemat û digel dewleta û digel welatên harîkarîbexş û heta digel munezematê UN'ê jî Ew ê me kirî me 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 qesta miletê xwe jî kiriye. Bi rastî me qesta xelkê xwe kiriye. Jimareke geleka zêde li kadîrên xwebexş me navnivîs kirîne. Ji hemî wan sinûra ew ê ku Kak Îdrîsî yê maje pê day çi li mihafiza Duhokê çi li Hevlêrê çi heta li Kerkûkê jî yanî ku hejmareka zêde ya we xwebexşa bilî li tîmên me yên dezgeha alîkariya me bikin piştîvaniya me bikin. Li Hewlêrê bo nimûne nêzî 20 konsolxanên welatan zorbeyan welatên pêşketî ne û endamên herdemî yên Civata Asayîşa Nêvdewletî ne. Ji bilî nûneratiyê Yekîtiya Ewropa li vir heye, Neteweyên Hevgirtî heye, rojane berpirsên ya bilind seredana dam û dezgehên herêmê û kempa dike, nizanim ev e sefîra Niyazpak ya Neteweyên Hevgirtî ye û ev e wezîrê çi ye û seredana filan kempê kir û hûn her du gileya li van vê yekê jî dikin ku wekû pêwîst yarmetiya wan nîne. Bû. Ez bi serahet bêjim yanî di destpêka hatina penabera bo Herêma Kurdistanê, awara bo Herêma Kurdistanê em neşiyayîne wekû pêtivî li îstîfade li vê keysê bikeyn. Ev rastî jî yanî xaleka rûn ya cewherî ez bibêjim, ez bibêjim, ez bibêjim li vî babetî ew rûyê însaniyê me bû ev heqîqet wekû Kurdistanê yanî bo gelek tiştên besît. Tewata ew rûyê însaniyê me xerab bû me ziviriyê ve? Ez bawer dikem yanî heqekê tebîî bi taybetî jî aliyên desthelatdar, aliyên peywendîdar ew bû ku fişareka zêdetir durist bikin. Çi reng yanî çawa? Li hemî ciha mesela li hemî ciha fişar çawa ji ber ku ev her kesek her kesek bihête êrekekê min her kesek bihête vê dirê dibêjît dest xweş bo Kurda, dest xweş bo hikûmeta Herêma Kurdistanê rûyekê bes dest xweşî tenê bes nîne. Dest xweşî tenê bes nîne bi rastî yanî dibî alî Palpiştiya madî hebî çunku vana eva hemî va pirsan pêtvî bi pêtviyên madî hene. Yanî Kak Îdrîs jî êmaje pê da. Ed mewzûê tenduristiyê da te êmaje pê da. Ed mewzûê perwerdê da, ed mewzûê kehrebê da, yê avê da yanî di van hemî pirsan da bargiranêka zêde li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Belê Kak Îdrîs, Brîtanya keysa penabara bi karîna ji bo ku Yekêtiya Ewropa cuda bît. Weko Kak Musa jî gotî, Tirkiye keysa penabara bi karîna gelek destkeftî hebûn. Ev mijara penabara ev ev hemû penabara hatine sinûrê parêzgeha Dûkê ke Herêma Kurdistanê bes parêzgeha Dûkê em tehdîd keyin. Gelo hîn neşiyane ku Kak Musa dibêjîtin bes canibê însanî û canibê atifî teamulê gel nekin beş ku li indek canibê dijî destkeftî dî hebin? Bi rastî ez ez jî gel Seydayê Mîsayî me. Fişareka mastir heqe hatiba kirin ser va konsulxana û ser nûnerê dewleta ke evê têne Herêma Kurdistanê. Bes ez dibêjim ez dibêjim muşkile her tu zanî ya li kîrê. Bexda Ke dewlet e û em heta vê gavê em cuzek in ji wê dewletê ke em îqlîmekî federalî ne. Heta vê gavê alem gelek peywendiyê li gel wayê diheyn û li mu'temeratê ji derve û ewdî wezîr xaricî Iraqê diçit ke heta vê gavê îtirafê nakin penaberê Sûriyê li Iraqê heyn. Yanî eve muşkîleka hera mezin eve ye hikûmeta Iraqê çi pîde Ne bi penabera de ye, ne bi awara de ye. Li mehafilê duwelî her vî behsî naket Iraq. Çunku ev mişkile ne ew ye. Mişkile bi Kurdistanê Lê gelê berpirsên biyanî seredana bo nimûne seredana Dûkê kirine. Iraqê ne gelek e. Xwediyêtkirên Duhokê ya ez zanim yanî gelek fişarê têxte her wefdekî bête vêrê fişareka zor yanî parêzgeha Duhokê têxte ser va wefda û dibete kempa û li gel rûnên û hemahengiyê dikin gele tiştê bi dest ve înan û gele tiştên man jî dest ve nehatîne çunke heqîqeten ne her wefdekî bê tematiyê tên ku tu bêjî dêt xizmetê ket gelek tên meselê tê elamî ne yanî heqîqeten me gelek gile û gazindeyê tên ji netewê yekgirtî Ji dewletê evê bila dibêjin yê yê di xerbî heta vê gavê bi astekî baş harîkariya me nekiriye. Sebebê dî jî ew e ez dibêjim di zivirte zengîniya dewleta Iraqê. Gele ca gotiye me Iraq dewleteka zengîn e, Iraqê yanî îmkaniyatê tên heqa ew va awara bi rê bibe. Xasten awaretê awarêt Iraqê ne muşkîle bo dewletê ji derve. Penaber heta hedekî goy xwe denê. Bes a were muşkilaka Iraqî ya sirf e, heq e dewleta Iraqê pitir pîtey pê bidet û pitir harîkariya hikûmeta herêmê biket û parêzgeha Duhokê bi taybetî ke barekî zor giran li ser e da em şên serederiyê Belê, belê kek Îdrîs, bila em hindekî raşkawe bîn, ji ber ku em ji xelkê deverê ne, em ê nav xelkê xelk van pirsa li me dike wekû rojnamevan ku bigeyînin. Hatina awara bo Duhokê, xelkê Duhokê gelek caran dibêjte me yanî ser êşiyê van yê çêkirî. Eger îdara parêzgeha Duhokê weko canibekî însanî pêşwazî lê kê bî di her aliyekê din de bo xelkî bûye ser êşe, bargiraniyekê cedî bo xelkî dirûst kê weko hewlatiyan jî ku te dîtî di Kurdistan 24 de fêke tekîd kirin. Gelo çi alternatîvê dîwenî ne ku ev ê êdî her xelk tasfiyê bide tu hikûmeta Iraqê bêdeng bît û rêkxerayên nêvdewletî jî bêdeng bin û her xelk jî ser hesêba xelkî bît? Ev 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 bargiranî ye? Belê, rast bê jî eger tu berê xwe bideyê li bîdayeta ezmê xelkê Duhokê bi rastî gelek pêşwaziyeka germî li vî xelkî kir û gelek harîkariya wê kir. Heta vê gavê jî berdewam. Bes wekî tu zanî meseleyeke dirêj bû, lazim e em hinde îcraatê dî bikin û û Duhokê xaseten li Duhokê li parêzgeha Duhokê me îcraat kirîne, me hindek me konferansek girêda. Ke li ser navê resilience yani resilience dibêjinê xwe goncandin li gel va ezemata me hemî munezemat û yê UN û yê nîvdewletî me kom kirin me gotê werin da planekî danin ku bila harîkariya awara û penabera bite kirin bes her wesa harîkariya xelkê xwe cihê Duhokê jî bête kirin heta hedekê hinde proje me bi dest ve înayne û em li ser şor ken ku konferansekî dî jî înşallah li nîhata hêva 11 yan 12. Ser vê meselê em dê girê den ku pitir harîkarî bo xelkê me yê xwecihî bête kirin. Yanî proje bêne kirin bo bajêrkê parêzgeha Duhokê, bo gundê parêzgeha Duhokê. Me li ser vî astî şûr ke xelkê heq e, meseleke dirêj bû, awarebûn dirêj bû, lazim e em pitir pîtey bi dene xelkê xwe yê xwecihî. Me hemahengî jî kiriye gel hemî rêxirawa rastî ku pitir pîtey bi xelkê me biden yê xwecihî. Ku ku ew jî mifadar bin ji her xizmeteke bo awara û penabera bête kirin. Belê kak Musa bêguman. Yekê berî tu pirsyara xwe bikê her li ser axiftina Belê. Kak Îdrîs. Yanî tu berê xwe bikerê heta hinûke ev erke zêdetir ser hikûmeta Iraqê ye bi rastî. Yanî 95 li penabera penaberê di Iraqê li Herêma Kurdistanê ne. Û nêzîkî 70 heta 75 li sadê awara jî yê Iraqê li hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Yani Kêmtirî çanda çûna parêzgehên din. Belê. Yani heta nûke Kuwêt çend kongrên nêvdewletî kirine, Tirkiya kirine. Wezîrê koçberan jî Kurd e. Het bi tekîd yani ev jî babetekê diye, ev jî xemekê diye. Yani wezîrê koçbera jî Kurd e heta niha Konferanseka nêvdewletî li Iraqê yan li Kurdistanê yanî çi ew bû? Tu li Kurdistanê konferanseke rêk bixî bû bo çawaniya alîkariya penabera ji bo ku em vi derdê xwe bi wana bêjîn, bo xelkî bêjîn. Yanî ev e baştirîn firset bû ku tu konferanseke nêvdewletî çêbikey li Herêma Kurdistanê li ser vê rewşê ewa ku Herêma Kurdistanê tê de ya penabera wê di haletekî de Kuwêtê kiriye, di haletekî de Tirkî kiriye, di haletekî de gelek welatan dî konferansên taybet se awarên Sûriyê û yên Iraqê çêkiriye, hineka taybet se awarên yên Iraqê çêkirine. Belê. Lê em bi xwe lêre em neşiyayîne biçûktirîn pêngavê li ser wê yekê pavêjin. Yanî heta bilî li vê jî rojekê ji roja Cenabê Wezîrî nehatiye digel wan rêkxirawa ewên ku dewrekî karîger heye aniha meselen me me li her welatekî de wextê ku rêkxirawek çêdibît astekê bilind nîşêdet ew wekû markeyekê bi xwe dibînî şanaziyê pê ve diket. Sefîrên Fransa, sefîrên her welatekî xwe divê axiftinê temam bikin. Her kes hatbî têre berî her kesekî digel rêkxirawê xwe rûnişte xwarê. Hêjta kombûnek digel vana nehatiye kirin. Serwezîrê ez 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 serwezîrê baxvim Doktor Rêbaz bêguman ser Tevgera Goran wezîrê koç û koçberên Iraqê ye. Gelo weko hîn her du gilêya dikin bo ew di asê pêdivîdanî ne ji ber ku berpirsê êkê ye mesela koç û koçberên û bi girantirîn bar metirsîtirîn bar ku li ser milê xelkê Kurdistanê aware ne û aware jî bara pitirê Iraqî ne. Ev bi rastî karê min li bizûdnewa Goran niye. Ne ne bo bo Kurd e Kurd mebesta me aliyekê Kurd e. Ez ê du tişta bêjim. Yek wekû peywendar peywendartirîn wezîr Bi vê keysê ve wezîrê koç û koçbera û yê duyê jî yanî bi rastî kurdî je yanî du wacib nûneratke aliyekê kurdî dike me besa. Belê. Belê. Du wacib ser milê wî hene yanî ez bawer dikem heta nûke heq bû wî gelek pêngav di van buwaran da havêtibana wekû min êmaje pê da. Ji bo konferansên nêvdewletî, ji bo çêkirina semînara, ji bo çêkirina workshopa di vêrê da, ji bo têkelkirina karê xêrxwazî. Yê ku li Kurdistanê tê tekirinê digel rêxrawên nêvdewletî çavê me hemiya li wê yekê ye yanî me Yani ya na mesela rêxrawekê wekî we natiye gazîkirin. Me me rêxrawên NGO pêtivî bi wê yekê ye ku muessesatên hikûmî li Iraqê û li Kurdistanê jî piştîvaniya me bikin. Nekiriye. Heqekê tebîî jî. Nekiriye tensîq ve diyale. Ez ê dibêjim di astê pê di astê pêtivî de niye. Yanî rojekê jî ji rojan ji devê wezaretê dernekeftiye bibêjî Destên filan minezemê yan filan minezemê xweş bin ku karekî we kiriye. Min nimûneyek bo te behs kir, min êmaje bi Kak Îdrîsî jî de ku bi tekîd piştgîriya min dike li wê. Me me di 45 rojan de 9 milyon û 900 wecbên xarina germ çêkirin. Yanî ev e bûye cihê têbîniyê ji bo WFP wekû destxweşiyek Aliyên peywendîdarên Iraqê ve berçav Yunaniya Iraqê hatiye belavkirin. Lê rojekê yekî ji wan re negotiye me destê we xweş bike kar. Xwe em bo Xwedê dikin, em bo karê xwe dikin, em bo wê peyama Ev jê derê we li kî rê tê tîna ku rêkxirawekî kakê Musa? Em em wekû dezgehê xêrxwaziyê Barzanî piştgerm în. Yanî bi xelkê xwe yê dewlemend, ew dewlemend alîkariya me dikin, welatên alîkarîbexş alîkariya me dikin. Muesesatê UN-ê alîkariya me dikin. Ev e tişteke yanî di navbera hemî rêxirawan de ev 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 lêk têgihiştine heye, ev ewe heye. Lê ev e munezemeyeka kurdî kiriye. Ev e munezemeyeka Belê, pirsê wextê me wextê me diyar e babetê me ku min gotî firarehend e ji ber ku pirseke cidî û pirseke giring e. Niha werzê zivistanê têt. Werzê zivistanê jî gelek bi taybetî zivistanê vê damiyê li Başûrê Kurdistanê sar bûne. Yanî rewşa penabera jî di zivistanê de gelê perîşan dibît. Gelê bûyekê berevkariyê te çi ne wekû rêkxirawek. Wellahî em her sal em mihawlatên xwe dikin lê ez bawer dikim kak Îdrîs zêdetir eleqedar e bi vê pisyarê ve wê çi bihête kirinê. Hîn dokorek xirab Ji bo ji bo penaberên ku awarên ku taze tên li Mûsilê bi rastî zivistan mana wan di zivistanê de karesatên gelekên mezin. Belê, Çimku ew kewata- kempên ew kempên ku têne çêkirinê jî me seredana wan kiriye di astê wan kempan de niye. Kak Îdrîs jî Belê behs peyama kir. te gihişt Ew kek Misa. ew kempên ku hatiye Belê kak Îdrîs heke vê pirsê arasteyê te jî bikem zivistanê ye. Me dît hemî xelkê di bin xîveta ve ev kempê têne çêkirin xelk aware dibe şer berdewam dike. Gelo bo vê yekê tedbîrên we çi ne? Belê. Pêş ku ez welama te bidem min vêt ez yanî tekîd bikem ku ewa sêdemî sed bijîtiya durist bû heqîqeten dezgayê xêrxwaziyê Barzanî li 2014 û 2015 herîkarîkeke zor a mezin bo me kir. Nexasme li bîdayetê heke zadê germ pêşkêşî xelkî dibêje ez. Min amaje vê nuqtê kir ku ez hîvîdar im careka dî dezgayê Barzanî piştê tu tiştî bo me bike vê carê jî heke xelkê aware bû beriv Dihokê hat. Mesela mesela ku dibêjin wextê zivistanê belê me hemahengî kiriye li gel Bexda û li gel rêxrawê nîvdewletî ku em şên pêdawîstiyê zivistanê bo awara û penabera û bo heta xelkê xwe jî nizbeyekê xelkê xwe cî jî em peyda ken û meseleke Barabtir gaz e, gaza spî înşallah hemahengî hatiye kirin li gel Bexda û parêzgeha Duhokê bi nêzîktirîn wext dê gazê dabeş ket ser awara û penabera çi di kempa de bin çi ji derveyî kempa bin û hêvîdar im nizbaka baş jî xelkê me yê xwecihî jî jê mifadar bit her ji wa jî ji wê jî ji wê ji wê jî wê gazê jî û ji pêdawîstî Lê lê kake Idrîs li Duhokê pitirî 20 kempê awareya hene. Û li Duhokê bêguman ev rewşa aborî ya li ser Herêma Kurdistanê de tê bandorê li ser Duhokê jî kiriye. Gelo mayîn çên heta heta ev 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 evan hemû pêdiviya dabîn bikin bi vê budcê tehdîd kirî? Wek hûn dibêjin bê ku harîkariyeka cidî ji aliyê Iraqê û rêkxirayên nêvdewletî bête kirin? Meseleke Tu zanî bi rast e yanî 18 18 kempê te awara û çarê te penabera û vê gavê sê dî jê cêbecêkirinê dane û sê dî jê planî de ev e heqîqeten bargiraniyeka zêde ye jî û avakirina kempa jî bi hinde rûya ve baş e bi hinde rûya ve jî ya xirab e rastî yanî kem jî hikûmet zî bi zî hez nake kempa ava neket heke mecbîr nebe bi rastî. Vêca mecbîr in yanî va kempa em her pêdawîstî hazir kin. Mişila me jî zivistanê pêdawîstiyet xas hene û havînê jî pêdawîstiyet xas hene. Yanî her du werza em gelekê dimijîlin ku em hemahengî bikin em pêdawîstiyet her du werza ji bo we dabînin. Belê belê spas kak Musa dawî serinca te li ser pirsa me ev hemû babetên me behs kiriye eger zor bi kurtî. Wela em hîvîdar în, yanî wekû min di destpêkê jî de gotî, me rûyekê gelekê ciwan nîşê da wekû Herêma Kurdistanê di xizmetkirina penabera û di ya awaran jî de. Yanî em bişên amadekariyên baştir bikeyn û em daxwaziyê dikeyn di rêka we re û heta ji aliyên peywendîdarî ji ku zexteka zêdetir ji welatên arîkarîbexş, ji saziyên UN'ê bi taybetî jî ji hikûmeta Iraqê bikin ku Arîkariyên zêdetir bihênem zextin ji bo vê pirsa awaran ku bi rastî bi vî awayî em tê de bi îhtîmal e îşala nebît yanî nehên aware nehên eger bihên wê karesatên însanî Ewa tê te pêşbînîkirin şer berdewam e bêguman cihê şer jî kê xelk aware derbeder dibe. Berhal gelek spas bo her du mêvanên min yên gelek hêja. Îdrîs Nebî Rêveberê Borda Mirovî li Parêzgeha Duhokê û Musa Ehmed Cêgirê Serokê Saziya Xêrxwaziya Barzanî. Temaşevanê nîja ez dixwazim li dawiyê îşaretê jî pê bidem ku Ziya Selal Rêveberê Giştî ji Wezareta Koç û Koçberên Iraqê jî mêvanê bernameyî bû heta çend deqeka berî bernameyê jî soz da bihête bernameyê lê piştî hatina Wezîrê Koç û Koçberên Iraqê bo Hewlêrê ew dîv da amade nebû bihête bernameyê serinca xwe guherî. Em hêvîdar în heya vê me xizmeta we kiribe ew pirsên girîng ku li cem me jî hene me bersivan wergirtibe ku bêguman mesela awaran her kesek qala vê meselê dike û li ser tax be. Heta bi hevgeşneke din di xêr û xweşiyan de bin.